Mezintirîn korbenda cîhanî ya şarezayên siyaset û ewlehiyê dê di navbera 18 heta 20 vê mehê li Elmanya bête bestin. Konferansa Munich ya ewlehiyê nasyar bi Davos bo berevaniyê li demekê tête girêdan ku girjiya Rûsya û Ukrayna li bilindtirîn ast de ye li dema Amerîka huşdariyê li ser hêrişeka demnizîka Rûsya dijî Ukrayna didet. Serokê Konferansa Ewlehiyê dibêjit hikûmeta Rûsya biryar da beşdariyê di konferansa vê salê de neket. Bedauerlich ist es, Bi mixabinî ve li gor nûtirîn zanyariyan hikûmeta Rûsya nûênerê xwe yê fermî naşîne. Şîretvanê Almanya li dema seredana Moskow dê hewl bide Rûsya qayil bike. Mijara sereke ya civînê dê qeyrana metirsîdara Rûsya û Ukrayna bit û dê behsî derfetên dubare avakirina baweriyê bikin. Li gor rojnama TASS ya Rûsî peyvdara Wezareta Derve ya Rûsiyê Maria Zakharova got Rûsya ne amade dibit û ne dê bi riya vîdeoyê beşdariyê biket. Ich habe ja auch versucht, den Präsidenten Putin anzu Min hewl da her bi kêmî ve Serokê Rûsya Putin bi riya vîdeoyê biaxive, lê daxwaza min hate redkirin. Digel vê yekê Serokê Konferansa Davos hêşta bihêviye bi beşdarbûna Rûsya. Ich hoffe, Ez hêvî dikim heta dumahiya vê hefteyê ne bi tenê li ser Rûsya biaxivîn, belkî li gel Rûsya biaxivîn. Şirovekarê Ewlehiyê Christopher Heusgen berbijare bo wergirtina postê Serokê Konferansa Munich ya Ewlehiyê. Ew pêşgiriya diyalogê û her wisa amadekariyên cizayên dijî Rûsiyê dike. I think in this particular crisis, Ez bawer dikim di van qeyranan de giring e em kanalên dîplomasiyê bû çareseriyê vekirî bihêlîn. Digel vê yekê Almanya amadekariyan bo cizayên dijî Rûsya dike û eger pêdivî bî dê bi kar bînîn. Ji ber pirsa belavbûna vîrusa korona wê bi tenê nêzîkî 35 rêberên cîhanê beşdarî konferansa vê salê bikin û waheye cêgira Serokê Amerîka Kamala Harris beşdar bibit. Xalid Fetah Dengê Amerîka. Gehen Sie weiter.